Ji bo roja pêncemîn greva birçîbûnê ya ku ji aliyê Xucehî ya Rojhilatê Qamişlo ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê hatiye sazkirin ku ji roja yekem ya Cejna Qurbanê ji bo serbestberdana girtiyên siyasî yên di zîndanên PYD'ê dest pê kiriye berdewam e. Beşdarbûyên grevê jî dibêje ew berdewam in ta ku hemû girtiyên siyasî serbest werin berdan û dibêjin ku kiryarên PYD'ê li dijî doza Kurdî ye û ne ji exlaqê Kurdayetî ye. Em weke Encûmena Xoceyî ya Rojhilatê Qamişlo em berdewam in di vê grevê de heta ku PYD ji ve biryarê xwe vegerê û wa hebişçiyê me berdê ê encûmanê ê hevalê me di encûmanê de weke sekirdeyê partiya weke hevalê me nuşetayê siyasî evê ku kar kirin ji roja roj de di vê şoreşa Sûrî de û em ê berdewam bin înşallah. Di roja pêncemîn ya greva birçîbûnê de, seredanên partiyên siyasî û malbatên girtiyên Kurd di zîndanên PYD'ê de ji bo cihê gerevê berdewam in û ew alî piştgiriya xwe ji bo gerevê didin nîşandan. Rêveberiya Xweser bi karibên yanî li vana guhdar bike li daxwazên wana guhdar bikin. Ev ez bêjim wê deng bide sibê yan wê da kena min re bêgekirin min sire bi heta bigê esûsamata. Ji alîkî din ve Komîta Pizîşkî ya Greva Birçîbûnê bi berdewamî rewşa tendirustiya kesên beşdar pişkinîn dike. Li gor wê komîteyê ku dibe di 48 demjimêrên bê de rewşa wan ya tenduristî xirab bibe. وضعي وانا بلشي يعني نحو الأسوأ يعني رجع باش بون بس إله ضرب بلشي يعني إرهاق ضغط بلش كذا تلبك المعدة والمعاضات شيء تبي خياطات بلش البار شيء تبي فأم أتوقع يعني ووضع شو حيس عدي به حسب دكتورة طبعا داخلية ووضع حراسة شيء يعني. Beşdarbûyên wê grevê dan diyar kirin ku ew ê di greva xwe de ta ku hemû girtî serbest werin berdan berdewam bin. Ev cara yekê ye ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê dest bi greveke birçîbûnê di demeke wiha dirêj de dike ku beriya niha jî li tevahiya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê mangirtin û xwepêşandan ji bo serbestberdana serkirde û endamên partiyên ENKS'ê li dar xistine lê ta niha piraniya wan girtiyan di zîndanên PYD'ê de ne û çarenivîsa wan nediyar e.